Lijneya civata Dumaya Rûsî ji bo karûbarên derve biryar da ku rêkeftina firehkirina bingeha serbaziya Rûsyê li bajarê Tartûsê di roja 21 vê mehê de pesend bike. Vladimir Putin serokê Rûsyê roja çarşema borî proje biryara rêkeftina firehkirina bingeha serbaziya Rûsyê li bajarê Tartûsa Sûriyê ji bo civata Dumaya Rûsyê şande. Civata Dumaya Rûsyê biryar da ku 21 vê mehê de wê proje biryarê pesend bike. Ew jî ji bo bihêzkirina piştevaniya gemiyên şeriyên Rûsyê ku li bingehên serbaziyên Tartûsê dimînin. Ew rêkeftina ku li roja 20 meha rêbendana sala 2017 de di navbera Rûsyê û Sûriyê de hatiye kirin rêkeftineke ji bo berevanîkirinê. û li gorî wê rêkeftinê rê 11 gemiyên şer yên Rûsyê tê dan ku li Tartûsê bimînin. Ew rêkeftin ji bo dema 49 salan dirêj dike. Ji aliyê xwe ve cîgirê Serokwezîrên Rûsyê eşkere kir ku welatê wî wê li gel Sûriyê kargehekê ji bo pêşxistina kar li kêlgeha fosfatê li Sûriyê durust bike. Dmitry Rogozin cîgirê Serokwezîrên Rûsyê piştî hevdîtinê li gel Beşar Esed serokê rejîma Sûriyê ra gihand, Rûsya û Sûriye rêkeftine li ser durustkirina kargehekê ji bo pêşxistina kar li kêlgeha fosfatê li Sûriyê û şandina berhemên wê kêlgehê ji bo dervî Sûriyê. Herwiha Rogozin serbar kir û got di plana Sûriyê de ye ku bi tenê li gel Rûsyê kar di pêşketina wî zêde bike. û tekez kir ku serokê rejîma Sûriyê gotiye ku Sûriye li gel wan welatên ku xıyanet li Sûriyê kirine nake û bi tenê Rûsyê wê rola wê di dûbare avakirina Sûriyê de hebe.